Tebîî her sal peyva neh em amadekariya xwe dikine bo dabînkirina gaza spî. Em nivîsarekê arasteyî Wezareta Koç û Koçberan dikine Ofîsa Duhokê. Tebîî piştî digehîte wê rê ew jî vê rêkeftinê li gel Wezaret Nefta Iraqê bikin çunku ew din ji Wezaret Nefta Iraqê wê gazê kirin wê madê. Tebîî piştî dîvçona me ye taybet li gel Parlamenter Mehmet Xelîl ku nûnerê me ye li Bexdayê rezemendî li ser hat ku bête Dabînkirin gaza spî ew jî tebîî her sal heyve yazdeyan ku piştî hilbijarine qewl e bo me binêrit her wextekî bigihîşte me lijnê me amadekarîn amadekariya xwe kirine da ku dabeş bikin ser her 15 kempê awara her xêzanekî 200 lîter bê beramber tebîî dikirine du du wecbe her wecbekî 100 lîter wextê temam bit ew dabeş kirine. Wecba duê gera duê ji dest pê dike da ku her serok xêzanek 200 lêterî gaza spî wergirt bê beramber.